Roj baş Kurdistana dilbirîn. Roj baş Kurdistaniyên li hawirdorê cîhanê. Hûn bi xêr hatin Çarpel Medya bernameya Panorama. Temaşevanên hêja em xemgîn in. Dilê me xwîn digirî. Bibûrin. Wek hûn zanin beşeke mezin yê welatê me wêran bûye. Li hin herêman kevir li ser kevir nemaye. Hewar û qêrîna gel digihêje asîmanan. Li herêm li heft herêm û bajarên Bakurê Kurdistanê, Mereş, Dîlok, Kilîs, Meletî, Semsûr, Amed, Ruha û sê bajarên Tirkiyê, Edena, Antakya, Osmaniye ku nifûseke mezin ya Kurdan jî lê dijîn, bi dirêjahî û firehiya zêdeyî 500 kîlometre û her wiha li dor 14 milyon kes li van herêman dijîn, ketiye ber pêla erdhejeke dijwar. Roja duşemê şeşê Sibatê saet çarê sibê bi çarê berbanga sibê bi erdhejeke giran ku li gor pîvana erdhejê 7.7 û 8 saet şûn de jî careke din erdhej bi heman şîdetê li heman herêman rû da. Ev erdhej ne tenê li Bakurê Kurdistanê her wiha li Rojavayê Kurdistanê û li herêmê Efrînê, Cenderêsê, Ezazê û li Sûriyê li Heleb û Idlibê jî bi heman şîdetê rû da. Li gor hejmarên fermî li Bakurê Kurdistanê û sê bajarên Tirkiyê zêdeyî 6500 avahî bi temamî hilweşiyane. Kesên ku canê xwe ji dest dane û nasnameya wan tesbîtkirî hejmara wan 20,365 kes derbas bûye. Hejmara birîndaran 8,000 derbas bûye. Ev hejmar bi saet bi saet bilind dibe. Hema miriyan û hema birîndaran. Hejmara qurbaniyên erdheja Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi ser heşt bi ser 4,000 kesî ketiye. Ji ber tedbîrên ewlekariyê gaz û ava kaniyan hatiye birîn. Benzîn û mazot qediyaye. Gelek rê qelişîne û ji hilweşandina xanî û avahiyan hatine girtin. Li Rojavayê Kurdistanê rewş pir dijwar e. Ji ber şerê 10 salên dawî, êrîşên rejîma Sûriyê, çeteyên Ereba û bi ser de îşgala Tirkiyê, xizanî, bêîmkanî û ambargoyên hawîrdor ji xwe xelkê cî çi di jiyanek pir dijwar de bû. Alîkariya mirovî pir dereng digihê wan û pir kêm e. Li gor nifûsê û dûrbûna Efrînê ji navenda erdhejê ziyana mirovî, kuştî û birîndaran pir pir zêde ye. Îmkanên dermankirinê pir dijwartir û destên ku digihêje wan dibe destê ku digihêje wan pir pir hindiktir e. Hezar mixabin. Belê temaşevanên hêja em wek millet û wek mirov xemgîniya me bê sînor e. Gotin lal bûne nema têra hestên me yên birîndar dikin. Bibûrin. Em ji Çarpel Medya ji hemû xwediyên miriya û ji miriya re sersaxiyê dixwazin, şifa xêrê ji bo birîndara dixwazin û em dibêjin dilê me bi we re ye, hestê me bi we re ne, em bi we re ne 24 saeta heta û heta. Belê temaşevanên hêja em ê îro vê jana giran û vê keraseta mezin ku gelek can ji me girtine û hîn jî digire bi mêvanên xwe re bipeyivin. Hûn dîsa bi xêr hatin Çarpel Medya. Belê temaşevanên hêja mêvanê min çar kes in, niha sê kes ji wan amade ne. Birêz Doktor Salih Hedo nivîskar e bi xwe ji Rojavayê Kurdistanê ye. Doktor Hessan Güneş ji Amedê beşdar dibe û ez bawerim birêz Enwer Yilmaz jî ji Amedê beşdar dibe lê niha ji ber sedema înternetê û teknîkê nikare beşdar bibe û her wiha mêvanek me din jî wê beşdar bibe ji Almanya. Belê Doktor Salih Hedo û Doktor Hesen Güneş hûn bi xêr hatin Çarpel Medya Panorama Heftê. Saxbî, spas, ji Amedê silav û rêz. Serçava. Belê em ji Doktor Hasan Güneş dest pê bikin ji Amedê doktor tu niha li nexweşxaneyê yî em zanin dema te pir kêm e lê me xwast tu beşdar bibe hinekî behsa rewşê bike rewş çawa ye. Em tu dikarî ji me re behsa destpêka erdhejê bike şeşê mehê çarê sibê çawa bû we çi hîs kir û dû re behsa rewşê ji me re bike. Belê. Bi şev dora saet 4 û 17, 18 deqe, 20 deqe erd hejiya. Erd wextê hejiya bi hêdî hêdî ewlî dest pê kir û her ki kir zêde kir, her ki çû zêde kir. Bi wî hawî em ji xew rabûn. Ez û zarê min, xanima min em ji xew rabûn. Em ser yatağa rûniştin ama mere nikanîbû ser yatayê xwe jî rûnişta, ser nivîna rûnişta. Çunkî Sintiyak yani hejandinek pir mezin hebû. Mere li ser niga nikarîbû bisekiniya. Ji bo wê yekê heqeten heya niha sê çar heb erdhejan bi derbas kiriye. Hem şîdeta wê pir zêde bû hem jî pir zêde dewam kir. Dora 80 saniya dewam kir. Yani hemen hemen deqak û nîvkî sarsintiya wê hejandina wê dewam kir. Ji bo wê yekê bayayî em rahatsiz bûn. Yani temama însanê Deprem zerzele derbas kiriye, erdhejan derbas kiriye, giş psikolojiya wan ne pir baş e. Hal û hikmetê wan ne pir baş e. Vaziyeta wan ne pir baş e. Amedê pir zêde hêla xerabûnê, hêla mirinê pir zêde tune ye. Ama dîsa jî psikolojîk men pir yıkım çêbûye. İnsan nêviyê pir malê xwe terk kirin, xaniyê xwe terk kirin. Bajar aniha vala ye. Nifûsa zêde çûn dor dor û dost mostê xwe bajarê din gunda û qeza em bêjin Bismil em bêjin Erganî de çûnin vê dirê. Êgin hundir bajêr xaniyê wan malê wan ê dubleks ê duqatî ya jî mustaqîl xaniyê hebin giş çûnin cem aqrebayê xwe. Li cem me dayî em şeş heft heb mal li cem me mêvan in. Do hebkî hêdî hêdî însan hebkî sakîn bû. Ji bo wê yekê Yani hîn psikolojiya me a toplumê ne pir baş e. Nexweş li xestexaneyê nexweşxaneyê me ê normal yani ne ê ji bo erdhejandinê tên tek tuk tên. Wê cê wan nexweş e, morala wan nexweş e, kêfa wan tune ye. Yani gerek vêya hepkî demek dirêj ancak psikolojî rast bibe. Belê. Doktor rewşa nexweşxana çawa ye ya birîndaran ya kesan ya nexweşxane têrê dike Diyarbekir xisar pir e bes mirî hindik in li gor bajarên din yên ku navenda erdhejê ye. Nexweşxane Diyarbekir têra xwe û bajarên dora xwe dike ya jî rewş çawa ye dikarî ji me re bêje? Belê, belê, belê. Li Diyarbekir heft heb bîna xerab bûye. Ji vê ya dora 240, 250 do êvarî hem ji yetkiliyê dewletê hem ji yetkiliyê civînan civata bijîşka me dîs sayî girtin. Ji dora 240, 250, 246 heft mirî heye. Dora hezarî birîndar çêbûne. Ji vana aniha 130 heb li nexweşxanê veketîne, ji vî 130 dora çellî jî duruma wan giran e. Nexweşxanê özel ê xusûsî pir zêde nexweş nastîne. Dewlet tawir girtiye dibêjî kî em bêjin nuh çêbû tînin, em müdahale dikin ji dervê em dişînin ya eğitim araştırma xestanesî ya jî fakülte zanîngeha Diyarbekir ew lê dinêrin. Ji bo wê yekê Yani pir zêde sıkıntı bira ji bo nexweşxanê ji bo hani nexweş vekevin ya ji müdahale tu sıkıntı tune ye. Yani Rewşa dermana Belê. Derman têr dikin, derman derman û bijîşk ê ku spesyalîst in têr dikin ku van nexweşa van birîndaran derman bikin, hilgirin. Belê. Belê vê dirê bela nexweş û birîndarê me û birîndarê me pir tune ye. Diyarbekir jî bijîşk û nexweşxane belak pir in. Pir zêde di vê koniyê de hêla yani müdahaleya wan zamanında çêdibe. Çi gerekmiş dike tedaviya wan tê kirin. Ew di vê konuyê de problem tune ye. Belê. Doktorên li Diyarbekirê, bijîşkên li Diyarbekirê û alîkariya tibî a li Diyarbekirê digihêje bajarên din jî. Li gor ku em medya dibînin Diyarbekir hem di warê siwîl de û hem di warê siyasî de gelek alîkarî dike û alîkariya bajarên nêzî xwe jî dike. Dikarê nekî behs bike ew çawa ye? Ez bawerim kut bû. Belê. Ya xwest alî av kirîn, ê kinc kirîn, ê mont qaban kirîn, ê ê çocuk şîrketa jî sivîl toplum örgütya jî û bi şexsî jî pir zêde katkı çêkirin, pir zêde alîkarî çêkirin. Ji dervê bi serê doktora jî bi resmî hem gönüllî bi xwesta yanî hem jî bi resmî olarak şeş heft bijîşk doktor çûnin ji derve hêla Adıyaman, hêla Mereşê herkes sê sê çûnin ji bo alîkariyê bikin. Belê, gelek spas doktor ji bo agahdariyên te. Tu agahdariya ku dewlet didî tu çawa dibîne? Têra birîndaran, têra alîkariya ku ji dewletê tê li Diyarbekirê em bêjin ji ber ku tu ji Diyarbekirê beşdar dibî alîkariya ku ji dewletê tê tîmên ku alîkariyê dikin xelk gelek ji wan bi gazinc in bêjin nahêlin em bi sî û stara avahiya kevin tu ya agahdariya te çi ne ya jî tu çi agahdarî li ba te hene? Belê ew ya pir sıkıntı heye. Sıkıntı heye. Belê belê. Dibêjin nahêlin ku em nêz bibin. Doktor ez pirsek din ji te bikim. Gelek ewilî Belê. Belê. Du sê rojê ewilî te got? Du sê rojê ewilî du sê rojê ewilî pir nehiştin kes xelk sivîl müdahaleyî bînayê enkazê bînaya bike. Ji bo vê yekê ê dibinîn wan heqeten sorunkî mezin hebû. Hîn jî dora ew bînana girtiye terefê dişuxulin. Rojê ewilî sivîl xelk yanî xwediyê nexweşa û sivîl xelk ji xwe pir müdahale kirin. Du sê rojê ewilî li vira afat û yetkîliyê dun keskî tune bû. Hemû were dibêjin, li hemû herêma were dibêjin, belê. Belê, belê, li vê dirê tune bû. Îro do hepî em lê dinerin ê qiyafetê görevliya di nav bînaya de heye, di nav enqaza de heye digerin. Vê sê saet heft û nîva de nexweşkî li ofîsê dîsa jî afetzadakî dibin bi erdê derxistin bi sax. Yani demekî hîn ev şeş roj çêbû, îro roja şeşa ye. Hîna jî eger kî quwetek baş, destekek baş ji dewletê hêla sıkıntiya bajar ne ji hêla xwarinê û sağlıqê ye. Sıkıntiya mezin ji bo ew enkazê hene xelk rake. Birîndarê xwe û miriyê xwe gihebe wana ji bin erdê derxe. Ji dervî wê pir zêde sıkıntî yani esas mesele dûra de ye. Du sê rojê ewilî hîç ya alîkarî tune bû zaten. Her kes bi serê xwe bi keda xwe dixwestin îş kar bikin. Belê. Di vîdeoyê ku em di sosyal medya de û di medya de dibînin xelk bi rastî ji hawîrdorê ji hemû herêmên ku erdhej lê bûye eynî tiştî dibêjin. Dibêjin nahêlin em bi sî û starê kevin, ne dihêlin em derxînin û ne ew tên derdixînin. Yanî di vêya de problema herî giran ew e ku bû sebeba ku gelek kes di bin kavilan de jiyana xwe ji dest dan ji serma û ji bêîmkanî û ji bê Yani gazinca mezintirîn ev e ku xelk dikin hawar û xêrîn dibêjin ku dewlet nahêle ku îmkan tune ne. Organîzasyon tune bû. Organîzasyon dewlet gerek organîzasyonek daniya yani xelkê dahî müdahale bikira gerek viya organîze bikira. Yani bêxwedî bû. Belak bêxwedî bû her kes wî hawî ma. Yani bi şev dibe bin eksiyê çar pênc derece. İnsan Pir zêde bi wî hawî bi sax canlî namîne. Ji bo wê yekê çiqas zû midahale bikirana, çiqas zû dest pê bikirina, çiqas zû profesyonel xîzmet bidana, mutlaqa ev em bêjin ana li Diyarbekir dora 250 heb mirî heye, belkî bi nêvî nêvî, belkî hîn zêdetir bi saxî derketina vana. Belkî ê ana giranê. Nexweşê birîndarê giran belkî hîn sivik bana. Belkî dora 1000 heb birîndar çêbû, belkî hîn vana 1000 heb birînê wan bi sivik derketina. Îcar ji bo wê bela ki yanî resmî olarak organîzasyon tune bû li vê dê di roja ewilî. Kesî nizanîbe wê çi bike. Kesî nizanîbe wê çi bike. Ana nuh hîn ev du roj e, du roj e yetkîliyê AFAD'ê ya jî dewlet görevlilerî dest pê kirine. Kepçakî ser hev mesela nexweşxana me ser ya nexweşxana me bînakê hebû. Em dibêjin tesîslera Diyarbekir li Kayapınar ser rê ye. Muhtemelen te jî belkî ew bölge zanîbe. Li wê derê yani roja ewlî girtibûn ne dişt hatin kes were. Xwediyên xwediyên êg li vir rûniştine û siwîla êg kar ji mistê bihata çûbûn müdahale dikirin. Îro du roj sê roj em dinerin kepçe li wir e, em direjin dinerin wînç li wir e. Hêdî hêdî dest pê kiriye. Kî vê sêzûst min demî jî got saet dora heşt heşt û nîv de nexweşkî şêst salî pîrekî şêst salî bi saxî derxistin. Belê. Doktor hevkariya doktoran çawa ye? Hevkariya doktorên Kurd tu te behs kir te got piştî sê rojê ewil hîn nuh organîzebûn çêbûye hem ji aliyê dewletê hem ji aliyê xelkê sivîl ez bawerim heta şoqa rojê ewil jî derbas bûye. Organîzasyona di nav bijîşka çawa ye? Yanî tiştekî wa heye ku bi hevdû re dezgehên wan ku bêjin em alîkariya bajarê din bikin ji ber ku li hin bajara xisar gelek hin bajar yekûm bûne wek Semsûr û wek Meraş wek Pazarcik wek Hatay hevkariya bijîşka çawa ye? Yani organîzasyon wan koordîne bike heye? Belê, qêsî diyalogê bi me me bajarê din em bêjin Adıyaman, Maraş, Entab, Semsûr ya jî işte Hatay yani em dikevin diyalog pir zêde li wê dirê ji doktora ziyade îmkan lazim e. Ji bo neke bijîşk bişoxile îmkan lazim e. Em bêjin ji bo wê yekê yani pir zêde kêmasiya doktora tune ye. Mesela li Tirkiye heya niha teva Kurdistanê sê sî heb doktor jî di bin bînayê de mane. Sî heb doktor. Ji nexweşxana me hevalkî me hebû li Adiyamanê çend heb aqrebayê wî di bin erdê de mabûn. Pêr çûn roja do ne berî wê bû do hat dibêjî ki tişkî müdahale bike tune ye zaten. Yani zaten berê gerek ew enkaz ra be însanê ji bin enkaza rakin dûr e doktor bijîşk müdahale bike. Belake ew zêde tune ye. Tişkî doktor zêde wezîfe yani zaten doktor wextêk bê yani kêmasiya doktora tune ye. Doktor jî organîze ne. Yani tu ke wextêk hebe îhtiyaç çê bibe em gişt hazirin vê dirê bi örgütê xwe jî re bi tabîpler odası jî re bi sivîl toplum kuruluşa jî re em gişt hazirin em karin herin. Fa ji bona wê havî heya niha tu çarî çênebûye. Gelek spas doktor mala te ava ku tu di vê rewşê de û ji nexweşxaneyê beşdar dibe. Ez tenê pirsek dawî ji te bikim û spasiya te bikim ji bo beşdariya te. Ez dilê min nagire ku ez bipirsim jî lê di gelek erdhejan de em me dît ku xwediyê miriyan ya jî xwediyê kesê ku di bin avahiya de bi hêvî ne. Rojek di do sê çar me gelek caran bûne şahid ku deh rojî derbas bûye xelk bi saxî hatine xelaskirin. Hêvî heye ku ji bo kesên xwediyê van kesên wendayî gelo hêvî heye heta çi qasî dikarin mirovek bê av bê nan di sermê de ber xwe bide bijî. Zêde zêde em dibêjin hipotermî yani vücut ısısı yani germa vücut nekeve belê zêde pir nekeve demek dirêj kane bimîne. İnsan toplum berê em di gireva birçîtatiyê de dora çel rîjî însan kanî bû bê xwarin bimana. Dora vê hewayê de vê sermayê de pir hipotermî çênebe heya heft roja jî bê xwarin bê av dibe heft roj deh roj dibe ji bin erdê de di bin enkaza de înşallah jî em wêr dixwazin ew tişkî wer çêbibe kî ê di bin erdê de hebin dixwazin dilxwaziya me ew e vana giş nû di dîs ji bin erdê ji bin enkaza de bi saxî derkevin. Belê. Doktor Hasan Güneş mala te ava ji bo agahdariyên te û parvekirina hestên te bernama me Panorama tu kar û barê te di serkeftinê em ji te dixwazin qewet bi ji we re û hûn her hebin destê we sax bin. Mala we ava spas ji bo beşdarî. Spas ji bo we jî. Çarpel Spasdarî dixwazim. Roj baş. Roj baş, serseran serçavan gelek spas. Birêz Enwer Yilmaz tu jî bi xêr hatî. Nav xêrê de bî ez silav dikim. Teknîkerê me gotin ku înterneta we xerab e. Ez hêvîdar im hûn karibin me re bin. Ez ê bixwazim ji birêz Doktor Salih dest pê bikim. Kekê Enwer ez ê dûr li te vegerim ji bo agahdariyên berfireh. Tu rojnamevan î, dixwazin hinek agahdariya berfireh ji te bigirin ji Bakurê Kurdistanê. Belê birêz Doktor Salih. Efrîn bi her hawî perîşan e. Nuha jî erdhejê Efrînê perîşan kiriye Rojavayê Kurdistanê. Dibêjin alîkarî li ber sînor sekiniye û xelkê Efrînî Efrînê û Cendirêsê li ber sar û sermê di bin kavilan de bê alîkarî ne. Xelkê Efrînê û Cendirêsê bi rojan e dikin hewar û qêrîn. Dibêjin em li ber sermê li dengê nalîna malbatê xwe yên di bin kavilan de guhdar dikin û em neçar in haho û hewar dikin. Dibêjin kes alîkariya me nake. Wek hûn dizanin ji ber ambargoya li ser Sûriyê heta nuha alîkariya navnetewî negihiştiye Sûriyê û taybetî jî Efrînê. Doh me dîmenên xweş û dilê me êşiya me hêsirê kêfê barandin. Ku alîkariya xêrxwaziyê ya Dezgeha Xêrxwaziyê ya Barzanî xwe giyandiye Efrînê. Birêz Doktor Salih tu li ser rewşa Efrînê çi dibêjî? Dem baş, silav bo hemû Kurdistaniyan yê ku hevparê me ne di êşê de yê Kurdistana Bakur û Rojava û yê hevparê me hestê yê Kurdistana Başûr û Rojhilatî. Bi rastî qederê miletê Kurd ev bû zêdetirî 1000 sal em tim di nav şînê de ne. Yanî qederê me ez dibêjim kulturê mileta de lûrîn, lûrînê dayîka mîne Kurdo tune ye. Bi rastî yanî tiştê bi serê Efrînê hatî û karîsa ye. Bi serî Samsûrê û Diyarbekirê û Melatiyê û Meraşê û Entabê erê. Lê yê me zêde ji ber ku yê we belkî hinekî dewlet erka xwe radibe bes 100% ne. Yê me ne kesî bi erkê xwe radibe ev kesê desthilat ne hîn jî çi hovatiyê çi hovaniyê wan heye li pîşê miletê Kurd Rojavayê Kurdistanê dikin. Yanî wekû we gotî ta berî rojekê 270 balaxane bes li Cindirêsê hatîne xwarê, li Efrînê dora 5 balaxane. Hema li Efrînê û gunda tu gund bê ku mal hatine têkdan ewa hîç tune ye yanî. Her gundekî zerereka madî gewre heye. Zerera jiyanî yê pir li Cindirêsê bajarê Efrînê wekû 15-20 mirov şehîd bûne di bin kevila de û li Rejo, deredorê Rejo. 270 balaxane berî rojekê li Cindirêsê tenê lê donî 10 balaxane dew heft bîn bawer dikim ew jî ketine xwarê lê kes di wan de tune bû ewana vala bûn. Ana hejmara şehîda gîştiye 678 mirova evana dihûnîn yani heta berî rojekê ana her roj zêde dibe. Lê çi dihêlê zêde bibe? Yek tedî ambargoyê li ser Sûrê heye sedema rejîma Sûrê û karê di wê ne însanî li beramberê miletê wir. Lê yê xirabtir tiştekî li nav dewletî heye eger tu asta çaremîn îlan bikey hemû dewlet û saziyê salixliqê li alemê dikanin mudaxile kin. Yanê Erdoganî çendî pîs e qenaeta me wekû Kurdê di Rojava lê dîsa ewî asta çaremîn îlan kir. Hawîrde yanê alîkarî ji dewleta hat. Serokê rejîmê Sûrê ew asta çaremîn îlan nekir. Li Tirkiyê meselen şîna giştî hate îlankirin, li Sûrê şîna giştî nehate îlankirin. Yanê bizanebe çendî milet erzan e, yanê evana ev rejîmna hîç qedrê miletê xwe nakin. Du siyem, em werin di di salixliqiyê de, di sihetê de dibêjin 72 saetê zêrîn yên destpêkê. Yanê wextê erd hejandin çêbê, 72 saet zêrîn in. Eva bijîşkê alemê, organîzasyonê sihetê li alemê dibêjin ev demê sê rojê destpêkê dibê em mudaxele zûtir bikin bi hemû taqetê xwe. Ka em temaşe kin yê li Efrînê yê ku em baş zanin Efrînê û Jindirêsê û deverê Idlibê çawa çêbû. Hudûd hatine girtin, îstixbaratê Tirkiyê xeber dane ew milîsê xwe terorîst ev ê di terorîstê di Erebê Îslamî ku hîç nêlibin kes tu karî bike ewana dibin em ditirsin ku rejîma Sûriyê yan PKK mudaxelekê. Hîjar nedihiştin alîkarî yanê ez çenda dinasim xelkê Efrînê yê ku bi xwe şefel treks girtin xwedî şefel û trekso dibên bes mazotê bo me bînin mazot nîne mazotê bo wan tînin wextê ku derin dibê ew kesê di terorîst milîsê di Tirka ewana bera wan didin yan jî ê ku mirovê xwe dibin kevila da mane ewana şefelo ji wan distînin dibê were mirovê me derxe berîgî yani eva tiştekî hîç însaniyet tê de tune. Ana roja yekem, duyem, siyem yani xelkê bi destê xwe ew dikir bawer ke me belge kiriye pir vîdeo hene derfet çêbê em dê belav kin. Lê dîsa astengî ji wê xelkna dihatî bi navê ku em dê îdare kin. Ev du rû piştî rûyê siyem tiştekî nuh derketî. Ev milîsê Tirko ev ê di Erebê di terorîst deverê balaxana li hevde pay kirine. Ev balaxanena ê te ne, evana yê din in, yê din in. Her kes şefelê xwe yanê ne ku li xelkê digerin. Ana bû diziyê û bû pare û tiştê di bin kevira domane. Yanê tu ke herê meriyê xwe li bin deverekê derxê dibê na ev balaxana aydê me ye, nabê tu hûn nêzîkê bin. Yanê eyn nokna ku ev ê dewletî jî eger werin bê fayde ne ji ber ku bes dê cenaza derbînin. Lê dîsa ew nê nahêlin. Yanê çend a evro û du çend şefel treks ev milîsê di Erebê terorîst yê ku bi şûrê îstixbaratê Tirkî dimeşin şefelê xelkê treksê xelkê qewitandin gotin ev balaxanenê ketine evana xista me ne evana Erebê xwe qelabê xwe tînin ev balaxanena bû diziyê bû tiştê dibine bû talankirinê dibin û li devereke taybet boş dikin ana tiştî ku pare ne cîhazin tiştin dê jê bibin piştê wê jî hesab kirine ku heta hesinê wê kevrina wê balaxanena dê bişkînin ew aydê wan e. Hîjar di derfetek wisa de yanî ne însaneti qebûl dikê ne însanetîk li alemê heye me çendî di dîrokê de çendî dewletin hûv şer kirine me dîtin lê însanin kêm bê namûs bê şeref bê însaniyet mîna ez bi giştî denokim bîne ev Erebê Musulmanê ku bin destê îstixbaratê Tirkiyê li Efrînê û îstixbaratê Tirkiyê yê ku li Efrînê ji van bê şereftir bê namûstir û rispijijik hîç tune ye û ez bawer nakim heta ku rojê qiyametê ji van bê şereftir û bê namûstir çêbê. Ez nuxtakê ji xelkê me re bêjim. Kesê berpirsiyarê Cilwe Gûzi li yalê Sûrê. Ew Tirka dîno ye. Lê hindî kezeba wî sotiye piştî roja çaremîn ew yê aydê Tirka ye ha Ereb e aydê Tirka ye bes kezeba wî sotiye ji ber ku deverê Idlibê jî Ereb in. Ewa dibêje baş e Tirk ji me re dibêje rê qut in em nikanin alîkariye rêkin riyê Ereba tune ye. Dibê bes rê heye rojane rojane makînê cenaza erebê cenaza bo me rê dikin. Îdê baş e çawa rêk heye bo erebê cenaza ji me re rêkin Cilwe Guzu Babilhewa û rê tune ye ku tîmê hawir hawir werin alîkarê xelkê bin. Yanî ev jî derew e. Ez hez dikim li vir tekez bikim berê me digotî ji Kurda re tune ye dost xêrî çiya. Ana ez dibêm ji Kurda re dost tune ye xêrî Kurd. Yanî min li gel pismamekî li Samsûrê eşîra me tedî reşî ye li Samsûrê li Melatiyê li Eyntabê li Efrînê yê pir ew in. Însanekî zor normal e. Min telefona wî kir, min gotî Emoxle ha bi Xwedê bala xwe bi ser me de şandî, me 20 li cem we jî weye, hele ka xeberê bide min çawa ye, alîkarî ji we re tê hele yê me em bindest in dijarî, yê we çawa ye? Wellehî ne xwende ye, ne feylesûf e, lê axaftinek kir, hemû felsefê di alemê nikarê di wê şorna ber ve hev dibîne. Tu zanî ji min re gote çi? Gotî Doktor Emoxle evro qederê Kurda yek û sax maye alîkarî yê din bê. Bes em ne li bendê dewletan e û ne li bendê kesekî ne ji ber ku em zanin kes natê hawîra me. Yanî eva bi rastî hundir dilê mirovî dişkînê, hundir dilê mirovî dişkînê. Yanî Balaxanê ku li Efrînê û li Cindirêsê em bêjin Cindirêsê zêdetir bo werqas ketine. 2018 de wextê ku Tirkiye û li gel ev erebnê ne mirov hatin 72 balafirê şer û hemû jûrê tank û top û der li deverê di Efrînê û Jindirêsê ketin. Yanî ewî çaxê ev balaxanena eslin de hinekî yê hatin têkdan, zor hatine têkdan. Yê koman jî bê yanî wek merî nexweş, wek merî 100% ne saxlem. Yanî ez çendî êşeka xelkê Efrînê bo we bêjim, bi rastî êşeka ku nête tehmilkirin yanê ez bawer nakim xelkê me yê ku hindekî mane dibên me em bawer nakin ku em kanibin êşeka wisa em tehmil dikin yanê tête bîra me berê wextê bavê me dayikê me şorekê ya biraderekî me şorekê li gel me digot em çendî tore dibûn aciz dibûn me digot em tehemul nakin digotî ana ew şorna ew torebûna li cem e lêksus e fexamet e eger bi dest me kevê bi dest me nakevê yanê em di ewekî de diîşin mixabin. Pir tişt ka ez ê bidim mejarê bidim te. Belê divê divê erdhejê de em 24 saeta dişopînin wek Kurd û wek mirov hem vîdeoya û medya û gişî xelkê Efrînê bang dikin hewar û qêrîn. Bi rastî xelkê Efrînê li bin siya vê trajediyê mane. Wek wek hatibin jibîrkirin bi rengekî. Ji ber ku ne bajarok û ne herêmek û ne dido û ne sisê ye, fokus jî pir bajarê mezin tê gotin. Efrîn wek ku wek ku bi rengekî hat hatî ji bîra kirin bi ev 72 saetê ku te behs kir ku zêrîn e. Wêya di banga Efrînê negiyaşt raya giştî. Alîkariya alîkarî ji bo Efrînê hindiktir wek min destpêkê jî got Efrîn ne carek ne di do bi dehan cara girantir e rewşa wê wek te jî behs kir. Ez pirsek din ji te bikim Doktor nuha koalisyona navdewletî bi pêşengiya Amerîka wê ambargoya li ser Sûriyê ji bo demekê rake. Ev gav wê çi tesîrek pozîtîf li herêmên Kurd lê dijîn bike bi nerîna te? Mixabin yanî yanê em rast biaxivin eger bixwastana alîkarê xelkê bana eva eva tiştenî yanê derewê dewletan e. Eger bixwastana. Dê ji rejîmê bixwestana asta çaremîn îlan bike, mudaxele dê bihatana. Duyem eger Tirkiye hate deverê Efrînê ne Tirkiye, Amerîka çend cara bi balafirê xwe hatin û daketin û kesêd ISIS, DAIŞ li hundir Efrînê kuştin û hinek revandin. Yanê eger wextê bixwestana çawa ev du xelîfê DAIŞ di bin destê deverê ku îstîxbaratê Tirkiyê li wir in û ev erebê terorîst li wir hakim in. Amerîka li gel YPG û QSD balafira hat li wir daketine ser erdê û hinek girtin û hinek xelîfê DAIŞ'ê di du li wê deverê kuştin. Yanê eger ne durû ye dikanîn bihatana. Duyem evro hatinê wan ez bersiva pirsa cenabê te bikim. Hatina wan yanê belkî bêlê cenaze zûtirîn derkevin. Wekî din yanê çi umidê dimîne piştî roja şeşê xelk di wê halî de ye. Wekû doktor gotî em jî dizanin em bêjin rojek din bila rojeke heftê de em bi hêvîne xelkê me Ev ê di bin keviro de mane gî derkevin kêşka ew dê roja Newrozê bê bo me. Lê mixabin yanî mixabin evana tiştin dirû ne. Ez hez dikim li vir jî du nuxta hindekî aşkere bikim ji ber ku belkî xelkê me Bakur baş tê di wê meselna nagînê. Yekem mezintirîn partî li alemê Hizba Komûnîstê Sînî ye yê Çînê. Ew jî 7% e. Yanê ev ê reklama Tirkiye û propaganda Tirkiye dibe Efrîn pkk bi rastî ne we ye. Efrîn Kurd e. Hema kurdperwer e. Hema tu bêjî wellahî ez xelkê Efrînê me. Sedî du du sisê dostanliqiyê li gel PKK dikin. Lê yê din jî gişt kurdperwer in li gel deverê li gel kurdewariyê xwe ne. Û xaseten piştî PKK gotî em Kurdistanê naxwazin tine. Eva propagandak bo serê miletî me Kurd yê li Bakur tije bike ku Efrîn terorîst in. Bi rastî ne we ye. Efrîn kurdperwer e. Efrîn xwe zor pêş de dayî di warê çandiniyê de. Deverê tenê bawer dikim li Kurdistanê yê ku kesê dagirker li bin destê Kurda şol dikirin Efrîn bû. Yanê Ereb li bin destê Kurda şol dikirin. Xelkê Efrînê şolkir e û îşê xwe baş e. Lê mixabin Ev em evro têne cezakirin, Efrîn tête cezakirin bo vê hesta netewî, bo vê hesta netewî bawer bike ceza ev e. Wextê sinor bigirin û nehêlibin alîkarî warê hetanî roja pêncê eva cezakirin e. Wextê ku têkevin û miletê Kurd sorbigum bikin eva cezakirin e. Tu ketey malekê bo çî tu xira dikê, tu ketey erdekî bo çi tu zeytûna me qut dikê, Tu berê wan bibe, tî tu her dizî tu dibê bû çi tu qut dikê. Evo dixwazin Kurd olan ji damara bikişînin. Eşîra min li Malatiyê heye, li Adiyamanê heye, li Entabê heye. Ez zor hatime Bakur baş dinasim. Yanê malbatên Kurd li Bakur pênc cara surgin bûne. Yanê dê ji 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 Diyarbekirê, ji Amedê bişînê Entabê, ji Entabê bişînê Mêrsînê, ji Mêrsînê bişînê Trabzonê bo ku însan li ser damarê xwe neîşê. Ev siyaset kultura Atatürk û evê di piştê wî hatine zor û zîrek in bi meselê demografî û dijmantiya Kurda. Yanî bilo evro Miletê Tirk yê ku bi Kurdî dizanê belkî min bibîse û gelek îstîxbaratê Tirkiyê dewre Kurdî dikin bo ku di nav milet de bin. Yê ku silef hatî hawara erdhejîna Tirkiyê Herêma Kurdistanê ne dewlet e hîn em herêm în. Em Kurdistan herêm e. Yekemîn kes yê ku hatî bi îtîrafê hemû Siyasetmedarê Tirko ku yekemîn kes hatî hawara erdhejînê ku li Tirko yekem bû ku em zanin devera Kurdistanê xelkê me yê duyem rêbaza Barzanî ku alîkariya bi xelkê gîşê re bike. Yanê evana Kurdekî digirin piştî çar sala, çar saline Tirkiyê ketiye. Efrîn ev sala 50 werqas îstîxbaratê wan hene û xelk dî sirgûn bûne, piştî pênc sala dê werin yekî bigirin bêjin tu li gel îdareya zatî î baş e ma berê 10% li Efrînê mane û ev ê mane jî pênc sala di bin destî we de ne, pênc sala hûn tehqat dikin ana mesele çi ye? Mesele ku dijî Kurdan e. Bila xelkê Tirk bizanibê ku ti cara dewletê bi navê Osmanli wila bi navê Tirkiye serkeftin nînayî wextê dujatiyê bi Kurda re bike. Bila li xwe biftilin ku Kurd miletekî resena xwedî erdê ye, lazim e dawa lêbûrdinê lê bikin. Gelek spas. Vîdeok me heye ji mexdûrekî ji Cindirêsê şandiye. Doktor te bi xwe em lê guhdar bikin agahdariyê dide, feryad dike. Amoğlu sıba te xêr bê. Elhamdülillah şudur. Amoğlu wala ihsaiye çê dibê. Bes ê Cindirêsê bi me re tekîd tekîd miyê bilmî gîj 270 bînayî ê hedimî kok düz bûye. Ev ê düz bûye min ade ê cüz'î. Û adet jî gîştibû 678 berî vê bi rokê. Nezanî? Û de artık ez amulê xirawelim. Van dîsa destî xwe kiriyê umur xîlaf ketê. Pir bildozer sefirandine. İşte her quwetekê destî xwe kirî bîna li hevdi payê dikin. Hewna bi xwe vedidin. Manê pere tên der, zêr tên der, der tên der. Giştek vê dikin berîkê xwe nêlin orta kesî din bişuxulê. Nêlin emel xêrî bişuxulê hewna gî hew jî bûyê sênswar. Ez çûm Cindirêsê duhû. Ta giştine her kesî qelabit xanîne qismî xwe wê bînaya dige dihedmîne derikin radikin. Min kebê xwe ji xwe re çêkirine wa gişt tişt dineqlîne tînin her li cîkî yekî min keba xwe çêkirî cîhatê qatli destê xwe kirinî min kebit xwe çêkirine wê tiştî bînaya digî tînin li wir boş dikin manê heta hesina bibin. Ne te ji bo xwe nemîş kir çitunî. Em li vir di halek ne însanî de ne û û artık em tiştina bibên û kes ji me îna neke. Tiştî dibe em bi xwe îna nakin. Nezanî? Elmuhim. Belê. Rewşê bi zelalî tîne ziman. Bixabin yani xuşkê Roza yani ez camêr nas nakim bes yê ku vê vîdyona belge dikin û kesê di rast zor in û wekû min gotî yanê xeber yek wekû hevdî lê yê min min zêde kir min gotî dew heft balaxane piştî wê ketine û şehîd zêdetir dibin. Mixabin yanê yanê bi rastî xelk gîştîbî merhelê ku biteqê yanê tu Xwedê musîba kaniye serê te. Erd hejîn ji Xwedê de ye em jî xelkê Efrînê bi giştî xelkin mu'min in bi Xwedê. Çi bi Kurdê xwe yî misilman, çi bi Kurdê xwe yî elewî, çi bi Kurdê xwe yî êzîdî eva me'rûf e yanê li Efrînê ev bila ev navê ku kafir in û filan li ser Efrînê nekin werqas came her gundekî de camîk heye. Yanê Tirkiye belav dike di ewê xwe de ku evana kafir in, ermenî ne. Mixabin yanî wellahî giş derew e. Yanê kesekî ermenî li Efrîn yekî hesinkar ew jî ji ewê ku ji Tirkiye surgun bûne 2015 ji kurê wan li Efrînê mayî. Wekî din ermenî li Efrînê tune ne. Însanên mu'minên roja înê tu herê camiya sekê lê mixabin xelkê me çawa tête bi kar anîn. Yanê siyaseta AKP û siyaseta Dewlet Baxçelî dixwazin tim hêsin bi hêsin bikutin. Bi Kurdê me re bên ê ku kurê di we dikujin ev in, ê ku kafir û ne misilman ev in. Mixabin ev giş dirû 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 ye. Yanê ev tiştê ku bûye êşek deh jare yek bin zulmetiyê de û kesin Xwedê nenas, kesin bi rastî Xwedê nenasin yanî ev ê dihatine çi Tirk dibin çi Ereb dibin Xwedê nenasin ne bi jarekê. Yê duyem em bê alîkarî man, bê her tiştekî man fe xelk giştî bû ku min tewequ dikir yanê hijmara dê kesê bi celta krîza dil. Bête mirin zêdetir bê ji ber ku nête nête tehemulkirin. Hîjar Xwedê jê razî bê. Xêrxwaziya Barzanî wextê ku dihûnî saet sê şûn de gîşte Efrînê gîşte sinor li sinor bî saet 5 gîşte hundir Efrînê. Bawer ke tu bibînê hesta xelkê yanê wellahî min digot evana xir dê bi celta bimirin. Hîjar hate wekû nefes bo wan vekir hindekî qehra wan, êşa wan, girîya wan kirine hin yanê çend saniye şabûnek. Hîjar ev jî Xwedê û pêxember ji saziya Barzanî û ji mala Mesûdê Barzanî razî bê ku belkî ewana wê tiştî teqdîr bikin nekin ewana hatine alîkarê xelkê xwe bikin bi rastî jî yê ku min bîstî ji gelek saziyên Kurd yê li Ewropa Ji min re gotine me tiştê xwe hazir kirî ku rêkine Tirkiye em peywendî li gel hikûmetê Tirkiye dikin. Ji me re şert datînê dibê 80% em ê bibin û 80% em ê bêlin ku win derbas kirine Efrînê ew jî di riya saziyên Tirkî de ne di riya î baş e yanê tu dewletî tu sed milyonî Tu werqas dewletê di alemê têne hawira te. Baş e em kesayatiyên normal in. Me êş bo miletê me ji bîr kirî. Baş e tu çawa li xwe nizm dibînê tu tê ew tiştî bo me didizê. Yanê wek kesekî milyoner were min kîlok nan bo birayê xwe birî bêje ka nîvî wê nanî min de. Ev istixbaratê Tirkiye ku li Efrînê, ev erebê di hawirde erebê gemarî bes ev vê nuqtê bêjim. Danî ne piştî rûyê siyem daniye ber deverê ku xelk para tehwîl dike ji Ewropa. Her kesekî kete hundir para birin dibête ka nîvî vê parana bide me. Yanê ev eva çi ye eva? Bila ev xelkê me ku dengê xwe didin AKP û didin Dewlet Bexçelî bila lê pirs kin bêjin bira wisa ye yan ne wisa ye. Ne wisa bê bila werine cem me ez li teva wan herime Efrînê. Ez ne PKK me û dîroka min alem giş dizanê ku Doktor Salah însanekî Barzanî ye. Bila werin û ez bibim tek û tek û vê tiştina bi belge ji wan re bêjim. Belê doktor Kanslerê Almanya Olaf Scholz dibêje bûyer ew qas mezin e ku em di şokê de ne û dibêje em em li ba Tirkî ne di ji bo piştgiriya erdhejê em ê bikin. Em vêya çawa binirxînin wê ev alîkarî çawa bigihêje Kurdistanê? Ew piştgiriya Tirkî dikin lê ev alîkarî çawa bigihêje Kurdistanê wê kî bişopîne wê çawa bibe? Mixabin, mixabin piştê Yanî kesî hesab ji Tirka wekû dewlet wekû di hêlê di vê hêlê awarte de ku çêbûye kesî hesab ji wan bixwazê tine ye. Mixabin yanî mesalihên nav dewletî hene. Yanê wextê ku tu rêkê piştî erdhejê pênc rowa ser xelkê bigirê tu cînosaydekê bi serî xelkê dikê. Yanî evo evo lazim e wekû herb cerîmeti were îlankirin. Yani ev karê bûye sinir girtin eva herb cerîmetê ye em dibên criminal war yani de kesî van muhasebekê tine wekî din dîsa em dibên helekê tenê bû deverê Kurdî yê ku li Sûriyeyê heye piştî ev tespît bû eger em nekevine bin siya navdewletî, parastina navdewletî tu çareserî me nînin. Ji ber ku evana hûv in, hîç milet nînin, hîç însan nînin. Yanê kesekî tu werê balaxanê bêjê ev balaxana aydê me ye, seleh bi dest me dane. Bira ez dê werim şefelê xwe xelkê li bini derxînim. Ne em dê derxînin. Belkî te derxist tiştekî zêrîn derket di istî yek mirî de tu herê wê tiştî bibê. Ew aydê me ye. Yanê wextê ku kevira radikin artıq nema hesabî xelkê dikin ku kesekî sax di bin de hebê. Na ew hesab dikin wê kevirna radikin bi şêweyek ku televîzyonek hebê ne tê şikandin. Ge berradekî bûz dolabik hebê netê şikandin bû ku talan kin. Yanî ew hesabê Kurdekî di bin kever de mayî bi rastî nakin. Yanî ku wextê ku ew dengê camêrî gotî. ku tiştê em dibînin em bawer nakin ku tiştên wisa hene. Bi rastî we ye yanî. Tu were hesabê televîzyonekî bike di bin berada mayî ku a wisa neke televîzyon dê bişkê a wisa çep here rast here yanî hesabê nakin ku laşak heye bibe deh pare kevir di ser were xişandin na ew hesabê wî televîzyonî wê bûzdûlabê wê tiştî ku çavê xwe dîtî ku çawa wê bidizê. Yanî hîjar ez bangînê li hundir programa we dikim hemû partiyên Kurd û hemû partiyên berkeftiyê însanetiyê ku xêrî hîmaya dewlî yanê parastina ka dewlî werê deverê ji destê Tirka bistînê ku bê bû hinceta wan ku teror ji vir de tê bila hêza navdewletî werê wê deverê biparêzê belkî Xwedê em me ji vê zalimna xilas ke em ê kanibin êşa xwe perpîn bikin em ê kanibin derdê xwe derman bikin yanê çi xelkê me li hundir çi li derve çi Kurdistaniyê me yê ku li bakur jî li başûr jî li rojhilatî dizanê dihûnî midîtî pîrekê li dihûkê meaşê wê 150 hezar e hatî dibe 50 hezar besê min e ez ê 100 hezarî bidim xelkê me Kurd yanî hestekê mîno vê hestê miletî Kurd bi rastî nîne lewro min gotî ji Kurda re tenê Kurdeke bes bila em wê tiştî ew bikin bikine serî xwe. Belê belê Kurd alîkariya Kurda bikin rast e. Doktor bajarên Bakurê Kurdistanê û gelek bajarên Rojavayê Rojavayê Kurdistanê wek em zanin ziyanek mezin dîtine li gor hewarên xelkê û ragihandinan alîkarî di cî de negihaştî ji xwe em zanin û her du aliyên Kurdistanê hem Bakur û hem Rojava bê alîkarî kêm alîkarî ne. Dibêjin gelek şik li ser dezgehên fermî yên Tirkiyê hene ku ew alîkariya ku ji derve tên nagînin ciyê pêwîst pirs ew ku Kurd mekanîzmek çawa bi kar bîne ji bo alîkariya dewletan diçe bo mexdûrên ji bo mexdûran ku bigihêje ciyê xwe û li xezîna dewletê nemîne. Pirsa min ew e rêxistinên sivîl yên li Bakur û Rojava kar dikin hayê wan ji hevdû heye ya jî koordînasyonek di nav wan de heye karê xwe çawa dimeşînin bi hev re bi tenê mirov çawa alîkariya alîkariyê bike ku koordîne bibe. Yani Mixabin ez baş têgihîştim xwişkê. Muşkile kesê di civaka sivîl yê çi Bakur û çi Rojava li Ewropa bi rastî zor çalak bîn di vê ewê de yanê belkî berê ne çalak bin yanê gora êşa miletî Kurd nekirine heta ana lê di vê erdhejînê de kar kirine bes mixabin yanê tenê rêkek heye ku giş bişoxilin ku bi riya yanê orgazasyonê navdewletî werin. Leno weko miştero gotî yanê Tirkiye bi ev civaka sivîl ye ku tişt kom kirine ji wan re dibe winê bidine me 80% yê me yê em ê li Tirkiye bêlin û 20% em ê bişînin û dîsa bi riya ahaha ye nizam çi ye afada ahaha ye bi riya wan were belav kirin. Fe mixabin yanê ev tiştna Umem Muttehide ev civaka umemî pêwîst e yanê qanûnin nuh lê werin. Yani maqul niye ev tiştê ku tê te kirin. Yani cînosaytekê wisa bêline dewlet bibine sedema cînosaytekê wisa ji ber ku ji irqekî ji miletekî acizin yani bila Kurd bimirin yani ev diyar e ev mesaj e kesê di alemê de jî baqil bawer dikim heye ku vê mesajna tê bigîne ku ev deverê erdhejîn lê bûye Kurdin û ev tiştê tecawuz li serî wan bûye bi sebeb ino Kurdin yani bû çî naxwaze em bin civaka sivîl bi navê Rozaxanê derbaz bê herê Efrînê ew dixwaze bi navê AK Partî ew hesab dike xelk bimrê muşkile niye bes di seçimê de ewa denga bîne yani bêje ê ku win ji bin ew ê xilas kirine bes AK Partiye yan jî dewlet Bexçeliye yani evana her de ez bawer dikim. Miletê Tirkiyê dê vê jarê aqilê xwe hilgirê. Yê ku dijî mirovatiyê ne, AK Partî û Dewlet Bexçelî bi rastî evana her di tespît kirin di vê erdhecînê de dijî mirovatiyê ne. Ez bi hêvî me ku miletê me Kurd dîsa netê xopandin yanî. Bila kî dibê ez heqê Kurd û Kurdistanê dixwazim, nebê ez heqê biratiyê jî. Kî dibê em Kurdîn, Em li bin destîn, em pêwîst e eger dewletek me heba, me yê asta çaremîn îlan kiriba, alemê gî bihata, me yê derfet vekira, bila giş ev milet ji bin vê erdhejînê derxistana. Ew lazimê me ye, ew jî natê ille ku em bibin xwedî dewleta Kurdistanê. Ew jî heqê me ye. Hîcar Kîkê seçimê bike, kîkê dengê xwe bike, bira, nasîhê bira yekî bidine bes yê ku heqê we dixwaze, yê dibê win cî mîna xelkê ne, weku vê xelkî alemê win cî xudan maf in, tu ji xelkê ne kêmtir î. Wextê bibin em birayê ereb û tirk, birayê kurd û tirk, birayê kurd û ereb, bira kesêt gewre nabe ez birayê te me. Wextê ku kesekî dibê parlemanter li Tirkiyê, Li kesê normal bê ew pismamê me ye, ew birayê me ye. Îzen tim yê zeîf dibêje em birayîn. Yê muhim ew ê bi hêz ew bêje em birayîn û birayetiyê xwe bû me îlan bike. Mixabin yanî. Belê doktor te behsa hevkariya Kurda kir tu dibêjî ev çend car e tu dubare dikî tu dibêjî encax Kurd ji Kurda re dibin. Em li diaspora wek hûn jî dizanin ez bi xwe di gelek çatê ê hevkariyê de me, ê alîkariyê de me, ê agahdariyê. Ez dibînim ku gelek Kurd yanî hin çat hene 180 kes tê de ne. Agahdariyê têkiliyê koordînasyonê dikin ku alîkarî bigihêje. Taybet jî li Bakurê Kurdistanê. Em Kurdên diasporayê hevkariyek çawa bikin? Ji ber ku bi saya medya û ragihandinên sosyal hemû dinya vê mijarê qise dike. Erdheja niha di rojeva hemû dinyayê de ye ji ber êşek mirovahî ye. Em ji bo vê organîza xwe xurt bikin, alîkariyê berhev bikin û bigihînin bi xwe, em wek Kurdên diaspora bigihînin rasterast miletê xwe, em çi pêwîst e ji me re? Em dikarin çi bikin? Mixabin di tiştê nokna heye de yek rê tenê heye. Yanê Kurdê li Almanyan dijîn ku çi Kurdê Başûr dibin, çi Kurdê Bakur dibin, çi yê deverê din dibin, her nesaziyê dewletê Almanî yek û bêlî. Yanê rokoşê wan Red Cross herin bi riya wan saziyê Almanî û ji wan re bêjin em hez dikin bi win têkiliyê bi dewletê Tirka re bikin ji ber ku yê we wekû Kurd dê bi we îtîraf nekin û dê ji we bidizin û dê şûra jî li ser we derxin ku we diziye we filan kirî dê hindek vîdeo jî li ser we çêkin. Lewra Ez dibînim her dewletek Ewropî, hemû saziyên Kurd li wê deverê herine saziyê wê dewletê sivîlî ya jî alîkariyê wê dewletê saziyek xwe heye. Ji wan bixwazin ku em di bin siyê we de win ji me re sîwan bin û em bi navê Almanya Wekû Kurdê li Almanya em herin win cî bi me re herin bo pişta me hebe. Eger win wisa nekin ev alîkarî nagîne xelkê me. Mixabin yanê. Yanê kesê di li hundir welêt di bin êşê de jî belkî bêjin ev kesê diaspora giş milyoner in hindek milyoner in nav wan de hene Kurd. Lê yê din jî dê parê ji xwe qut kin bo ku alîkarê êşa miletî xwe bin. Lewra em dibên eger biriyeka dîsîplînî nebê Tirkiyê wekû kurdekî rê nadê te tu herê alîkarê birayê xwe bikê ji ber ku li cem wana ew dijmantiyê ruha kurdêyetiyê ne. Rê bo te vekin her çendî lîstik li serî xelkê kirine ku kurdayatî nîne Wextê tu herê alîkarê xelkê xwe bê, xelkê te dê bizanê bê ku tirka û propaganda wan derew e. Hîcar tirk wê derfetê nadê te. Bila bila însan zanibê. Rejîma Sûrê wê derfetê nadê. Yanê rejîma Sûrê tenê kanî îlan kiriba ku em di di acîlê asta çarê de ne. Hêza nav dewletî alîkarî kanî dihanî dikanê werê û daxînê deverê ku pêwîst. Bes mixabin yanî mixabin. Belê gelek spas doktor. Du mêvanê me nê din jî hebûn. Birêz Seyal Hesen wê ji Almanya beşdar bibûna di problemek ji ber problemek teknîkî nikare beşdar bibe. Em hewl didin wê stûdyo bigirêdin bes piçek zehmet e û birêz Enwer Yilmaz jî ku me dixwast hinek agahdariyek berfireh ji Bakurê Kurdistanê bidime ew jî ji ber Wi-Fi û înternetê ku li hev nayê ew jî nikare beşdar bibe. Loma em li bende wan man bes ez bawer nakim ku karibin beşdar bibin. Bernameya me va saetek derbas bû. Min xwest ez agahdarî bidim. Doktor Kurdên li diasporayê em werin ser wê û piştgiriya wê dîsa. Gelek hewar û qêrîn ji welêt tê, ji hem Rojavayê Kurdistanê û hem Bakurê Kurdistanê ku alîkariya hûn dişînin nagihêje me. Li ser wê alîkariyê bisekinin. Her welat ji aliyê xwe de kom dike, Almanya kom dike, Fransa kom dike, em di rûpelê wan dibînin. Hem bi siyasî kom dikin, partiyê siyasî kom dikin, dezgeh kom dikin, komele, organîzasyon, federasyon hemû kom dikin. Lê şandina wekî din jî bi hezaran Kurd pera didin Xaça Sor û UNESCO û her ciyê din ê ku ji bo alîkariyê. Lê wê çawa min dîsa ez ê pirsa xwe dîsa dubare bikim ji ber ku xelk dibêjin ku nagêje. Em ê çawa garantî bikin ku wek em bêjin Kurdên Almanya ya jî em bêjin yên Swêdê em ê çawa yani divê garantî bikin ku ew alîkariya ku Swêdê em bêjin gotî 30 milyon ez ê bişînim ku ew alîkarî ku divê teftîş bibe, divê bi rê ve bibe, divê hinek li ser bisekinin, divê heyetek bi wê alîkariyê mijûl bibe. Em ê wêya çawa bikin? Ti pêşniyarê te hene? Nexweşî Kurdo heye ew jî ne ku ji ber ku Kurd in, ji ber ku bindest in. Axaftinek min heye hevalê me di Yekîtiyê Nivîsarê Nivîskarê di Kurd yê Rojava di li her derekê dibêjin ev axaftina Doktor Selahî ye. Ez dibêm tiştê bi serî Kurda bûye, eger bi serî Brîtanya li Uzma bûba zimanê Îngilîzî dê winda biba. Yanê tiştî bi serî Kurda bûye eger ne miletekî resen ba û ne xwedî sivîlayzasyonekê kevn ba heta niha wekû milet nedima. Lê netîcê vê tiştî bê bindestiyê û vê şuştinê mêjî li serî Kurda bûye. Nexweşîk me ew jî normal e yanê netîcê paşkeftinê ez ezî heye yanê erê ez şek nakim gelek sazî yê ku para kom dikin dilêş in e dilêşa miletî xwe ne hez dikin ku êşeka miletî xwe ew bikin. Lê mixabin hinek ez nabim giştik Hinek ji wan dixwazin ku wextê alîkarî bigîne ku bi navê Roza Xanê giştiye, bi navê Heso giştiye, bi ez dibêm lazim e miletê Kurd ya jî saziyê Kurd wê derfetê derbas kin. Min gotî ya pêşneyara xwe de min gotî min gotî eger em çendî saziyê Kurd sivîl hene li Almanya, li Swêd, li Nerwîc kom bin û herin bin saziyê dewletê wê dewletê jê re bêjin em dixwazin bin sîwana we de em alîkariyê xwe bigînine miletê xwe ji min re ne muhim e Heso ye, Rozexan e, Miho ye wextê ku em wisa bikin ew tenê ev derfet heye yanê bila xelkê me zor nefkirê û êşa xwe ew neke û karê xwe têk nede û piştî ku ez mirim nehewjî baxê gulab hezar dolarî. Berî ku ez bimirim ge ez muhtacî kasak berdaxek av bim, ewî çaxê berdaxê av bigîne min, baştir e ku tu baxek gul bi hezar dolarî dînê ser min. Lewra ez dibêm eceltirîn rêk, baştirîn rêk ku saziyên Kurda li her deverekê hevdu kom bin û herin ji saziyê Human Rights yanê yê alîkariya wê dewletê re bên win dikanin bi têkliyê. îdarî li gel Tirka bikin, li gel Sûra bikin û me vê alîkariyê me em derbas kine xelkê xwe em jî mendûbê xwe li gel we rêkin win bi şêweyekî fermî li xelkê me belav kin. Yanê xêrî we tune. Yê din jî di hêlê para de bi şêweyekî bi dizi ke yanê wekû keseyatiyên her meblexekî mezin bo kesekî rê mekin. Yanê 1000 dolar li vir, 10,000 dolar li vir her mirovin kesêd sîqet, kesêd risipî, kesêd kurdperwer. Yanî ev rê li pîşê me mayî. Wekî din ne bankê me hene û ne saziyên me ku eleqeta bi dewleta re bikin, dewlet me îtîfaqê dewlî li ser wê qebûl bike hene. Mixabin yanî em di vê astî de ne dibê em praktîk yanî praktîkî bin. Em zanibin çawa praktîka xwe pêş de bidin. Hesû mihû filan ne muhim e. Ez dibêm riya navdewletî bi riya dewleto ew muhim e. Belê. Gelek spas doktor. Bi xêr hatî birêz Sêal Hesen. Gelek spas. Dengê min dikin? Belê dengê te tê ji ber warê teknîkî tu piçekî bi derengî ket. Em dixwazin hinek tu bi xêr hatî tu ji Almanya beşdar dibî ji Belê. Tu di Rêveberiya Federasyona Civaka Kurd de ye. Belê. We alîkarî kom kiriye mîna gelek dezgehên din. Tu dikarî hinekî behs bike alîkarî û hevkariya ji bo alîkariya mexdûrên erdhejê li Almanya çawa dimeşe, li ba we çawa dimeşe hinek agahdarî bide me. Belê. Belê destpêkê de spas em ez dixwazim vê jî bêjim ku em canê xwe û serê xwe jî ditewîn ber kesên ku jiyana xwe ji dest dane û derbasbûyî bê ji bo kesê ku jiyanek nû ji we re hatiye nivîsandin. Wekû ez endama civaka Kurdî li Elmanya me ez dixwazim vê jî bibêjim ku berî pênc roja Organasyona me li Elmanya bi kampanyek rabûye, kampanyekî pir mezin e. ku îro ro zêdî 100,000 euro hatiye dan hev û armanca vê kampanyayê ku bigê bigê zêdî 500,000 euro ku ev alîkarî herê aliyê beşê Bakurî Kurdistan û Rojavayê Kurdistan. Belê. Alîkariya Kurdan çawa ye a yardimetiya a aborî ku piştgiriyê bikin û ya Almaniya çawa ye? Yanî pir e an hindik e bi nerîna we bi qasî ku pêwîst e têr dike yanî heye? Bi rastî bi rastî gorî ku nûçeyên ku hevkarê min ê got komîtê de ji mir ji mir gotin ku serê sedî not ji alîkariyê ku ji Elman ji ber hatin. Kurd jî alîkariyê dikin, baweriya Kurda jî bi komîta me tê, lê piraniya alîkariya ji Elmanya ji Elmanan. Belê. Ji doktor jî pirsî, Kanslerê Elmanya Olaf Scholz dibêje ku ev bûyer ew qas mezin e ku em di şoqê de ne û em li ba Tirkî ne ji bo piştgiriya erdhejê. Hûn vêya çawa dibînin Seyal wê ev pere ku kom dibe bigihêje Kurd û Kurdistanê tu dibêjî? Ev we afîş do belav kir ku zêdeyî 100,000 euro hatî komkirin wê pêşandin. Danke Deutschland dibêjin. Belê. Belê. Ma danhava vê alîkariyê ji bo ku bigê bigê di perçê Kurdistanê yanî. Ma danhava ku em bikin ku negê ma mebesta me wê çi be yanî. Wekî ku doh jî li ser Rûdaw jî derkete mekanîzma ku civaka Kurd li Almanya pêvra bûye wê wê bigê mesela ku kesên diriya partiyên demokratî bi taybet Bakurî Kurdistan diriya Partiyên Demokratî yan jî organasyonên sivîl yan jî kesên sivîlî ku ew jî hevkarê me li wê dekê ne ku ew bikaribin alîkariyê bigihîn wî miletî. Aliyê Rojavayê Kurdistan wek ku tu yanî wek ku milet jî zane wek ku tu jî zane wekî doktor doktor Salih Salah jî anî ziman. Heta duho yanî pênc roj derbas bû heta ku rê ku derbas bû xêrxwaziya dezgeha Berzaniya xêrxwaz piştî ku derbas bû bi Efrînê piştî pênc rojan piştî pênc roj êş nih derbas bûne îca ji ber wê yekê em dixwazin ku em jî têkiliya me berê bi dezgeha Berzaniya xêrxwaz re heye em dixwazin Wekû em pêwendiyên me bar hebin û em em bikaribin. û alîkariyê me duriya wan re derbasî Rojavayê Kurdistanê bibe. Belê ji bo Bakurê Kurdistanê ji xwe pir mezin e. Hûn taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê Efrînê û Cindirêzê hûn planê we çi ne ya jî hûn çi dikin ku alîkarî bigihêje taybet ji bo Rojavayê Kurdistanê? Me destpêka bernameyê jî behs kir, Doktor Saleh jî behs kir ku Efrîn hinekî li bin siya meznahiya erdheja mezin a ku maka wê li bakur e, li bin siya wê mayê û her wiha ku Efrîn ku ambargo li ser hatiye ji bîra kirin. Hûn li ser vêya yanî alîkariya we wê çawa be ji taybet Rojavayê Kurdistanê? Belê xweşka Roza, mesela Efrîn êşayê girantir e. Tu cudaya navbera Bakur û Rojava Mirin û mirin û tune nabe bûna. Rast e lê mesela Efrîn tiştekî cudabûna yê heye ji ber ku îro Efrîn em bêjin bêxwedî ye yanî. Sînorê wê girtî ne, di destê hovan de ye. Hikûmeta Tirkî nahêle tu alîkarî derbas bibe, derbas bibe Efrînê. Heta niha mesela hîn kes di bin kavilan de ne. Mixabin alîkariya ku wê her Efrînê jî me got min got min anî ziman wê di aliyê organasyonên wek Dezgeha Berzanî wê derbas bibe. Zêdî wilo yani ew bi xwe nahêlin ku em derbas bibin yani te min fêm kir. Belê. Xwişka Seyal gelek platform wek nimûne platforma jinên Kurd li Almanya ev va 5 va roja şeşayê bê rawestan 24 saeta di çat ava kirine û alîkariyê û ragihandinê taybet jî gelek ji wan ez di çatekê de me 480 jin tê de ne Roj bi roj berfireh kirin ji Kurdistanê, ji Bakurê Kurdistanê xistinê. Kurdên Rojava jî gelo tiştekî wa, hevkariyek wa, çat û grûpên wiha ê sivîl hene ku mesela agahdariyê û hevkariyê têkîliyan bigihînin hevdû ku ji bo alîkarî bigihêje ciyê xwe. Riya komelê we ti xebatê we rê hene? Li gorî nûçeyên ku li ser rûpelên Facebookê ku em dixwînin ez em yani ez bi xwe jî dibînim gelek kes yani dest pê kirî bi kompaniyên ku wan bi xwe bi kesayetiya xwe dest pê kiriye. Gelek gelek alîkarî hatiye dan ha ji cilan ji tiştên pêwîstî ku ji bo erd mesela erdhejê ez dibînim gelek gelek dest pê kirine yani Lê ez ne bi wî tiştî re me ku her kes ji ba xwe dest pê bike û wilo belav dibe. Karê ku belav bibe ez dibêjim nagiyê cî jî gerek me re tim bigê yek dezgeh ku kar be ew ew karê karê ku bibe bi cî bibe. Te ji min fêm kir. Belê her li her welatî û taybet jî di medya de Kurdên li diasporayê weqif vekirine yanî ji bo alîkariyê. Gelek kes jî hene nizanin wê berê xwe bidin ku wê pera ji ku re bişînin. Di vêya de hinek koordînasyonek pêwîst e di nav Kurdên diasporayê de ku Rêyekê çend riyê ku sereke ê bin sîwanakê de bigihînin xelkê ku nizanin, ne agahdar in wê alîkariya xwe yê aborî bidin ku. Tu li ser vê çi dibêjî? Ev ev rola baweriyê ye îcar rola xwe dilîze. Baweriya min ku îro ez bi vê dezgehê neyînim ez alîkariya xwe jî naşînim. Wekî civakê Kurdî li Almanya organasyonekî bi nav û deng e li Almanya yanî ez bêjim cihekî baweriyê û berî niha jî xebatkar xebat kiriye di warê di warê mirovatiyê de berî niha yanî bi xwe di nav siyaseta polîtîka Almanî jî bûye wek dezgehekî wek mercayekî Kurd li Almanya ku lê vegerin. Ez wek dibêje daxwaziya min ji miletê me ji kesê me ku dîsa wek berî niha jî min gotî her kes azad dibe kîja riyê re alîkariya xwe bişîne lê gerek mero zanibe alîkariya xwe çi riyê de dişîne ka ew alîkarî wê bigiyê ya nagiyê. Belê. Gelekî spas Seyal Hesen ji bo beşdariya te û agahdariyên ku te da. Wek me got serê gelê me sax be, serê Yên mayî sax bin, yên her du aliyê Kurdistanê em xemgîn in wek me got. Ez spasiya we dikim, em hêdî hêdî tên, em hatin dawiya bernameya xwe. Gotinê wenî dawî hene belê Siyal Hesen û dûre jî Doktor Selah. Belê. Hûn dixwazin ji bo kesên ku mîna me ku em li dûrî bûyerê ne, em bi çavê xwe dibînin, bi hestê xwe dijîn û dilê me digirî em çi bikin? Ti gotinê wenî dawî ya jî daxwaziyê we ji me hene ji temaşevanan. Doktor Salih. Dengê te girtiye, dengê te girtiye. Dengê Doktor Salih Salih girtiye. A mixabin. Li dawiyê biriya we ez spasiya hemû Kurdistaniya dikim yê ku li vê êşê hatine hewara birayê dixwe bi her şêwayekî yanê çil bakur dibe çil rojava dibe çil başûr dibe ez dest û çavê wan tek û tek û maçî dikim datînime ser serî xwe. Duyem yê muhim ku em dîsa bêjin yanê dîrokê tespît kir ku dostê Kurda tenha Kurd in ana ana di vê êşekê de tenha Kurd in. Yê din bi axaftinê ne feqet bi axaftinê ne yanê wextê ku qanûnê dewletî li cem te hebe tu kanibê balafirê di xwe rakê û werê li Efrînê dakevê û tu netê Evo şermezarîk mezin e rûreşî ye ji wan re. Yanê çawa hêza nav dewletî tê te serokê DAIŞ'ê, xelîfê DAIŞ'ê li Efrînê dikujê, di bin destê îstîxbaratê Tirkiyê de dikujê û direvînê, du du xelîfey DAIŞ'ê wisa kirin wekû ji xelkê xwe re aşkere dikim û nikanin balafirê alîkariyê werin bi ser xelkê de bibarînin eger danekevin mîsalen yanî hema wextê ku erka tiştekî wan hebe dihatin û dadiketin erdê Efrînê û ev kesê terorîst dikuştin yan jî dibirin. Evo yek. Duyem pêwîst e ev kesê di yanê Kurd li her deverekê alê birayê xwe bike. Yanê nokta muhimtirîn tişt ew e. Kesê bê mal mayî bibe malê xwe, kesê bê nan mayî nanê xwe pê re perçe bike. Jil û bergê xwe du çoket min hene ez bidime birayê xwe. Piştê wê Ev evê di saziyê di alîkarî dê bînin, dê çoketa jî bînin, dê xwarinê jî bînin, dê werin. Bes mixabin yê me me dixwast şehîdên me di bin vê bûyerê de kemtir bin lê bi şêweyekî mubermej, bi şêweyekî çêkirî çi ji rejîma Sûriyê çi ji rejîma Tirkiyê ewana jî xwestin hejmarê zêde ji xelkê me bête şehîdkirin ji ber ku dilê wan bi me nasotin. Duyemîn yê tiştê dawiyê ez dibêjim xelkê me li Kurdistanê bi am û li Kurdistana Bakur bi taybetî pêwîst e hesab zêdetir ji AK Partî û ji Dewlet Bexçelî partiyê wî bixwaze ji ber ku ev desthilat in e û cezayê wan, hesabê wan di vê hilbijartinê de bide. Çawa cezayê wan û hesabê wan di vê hilbijartinê de bide? Dengê xwe bide kesê dibê ez Kurd. Yanî partiyek li cem we heye, li Bakur heye, bawer dikim hetanî belgekirî ye, yanî heqê wî heye têkeve seçima Partiyê Demokratî û ew dibê em Kurdistanê dixwazin. Ez ne dîaya ji yek partî re dikim. Bila xelkê me were di bin siya kesêd gewre, kesêd mezin, werin di bin siya wî partî de navê xwe bidin û dengê xelkê xwe bibin ji bo ku bibine dengê Kurda. Me dengê Kurda pêwîst e. Ne ku nasnamak kurê filanî Kurd e bes mêjî xwe Turk e yan Ereb e yan Faris e yan nizam çi kes e. Yanê em miletekî heta ana bes e pêwîst e em hinekî ji bin lîska dijmin derkevin. Ez dê xelkê me yê Bakur re tiştekî bêjim. Baş e paytexta Tirkiyê Anqere ye û bajarê gewre Stenbûl e. Bo çi wextê ku Quran disotînin li Swêd mirovekî wisa kirî. Karekî xwe yî nemirovane kirî, heta xelkê Swêdê jî nabê ku karekî baş e. Lê herine xwepêşandanê li Wanê derxine, li Diyarbekirê dijî Îsraîlê derxine. Yê wan rast e, bira li paytextê xwe derxin, bo çi derin devera kurdî? Bo ku ji alemê re bêjin ev kurd hov in, paş in, fehm nakin, terorîst in, dê bibine misilman, dê bibine filan. Baş e ev roj Başûrê Kurdistanê jî mala Barzanî jî misilman in, xelkê wir jî misilman in û li her deverekê camî hene û Salatil Gaib li mêjkirinê li ser şehîdê erdhejandinê negotine em dê li mêja xwe li ser Kurdê Diyarbekirê ya Efrînê ya li ser jiyana xwe dane. Lewra pêwîst e xelkê me vê nuxatna bizanibê û her kesekî çawa kanê alîkarê xelkê xwe bê bila bikê. Yê din jî ez dixwazim kesê fêr bûye parê xelkê bidizê di vê demê de bila ew rûreşiyê nekê ji ber ku Em ê rûy reşiyê wan jî bidine alemê gî. Yanî heta ana me dernedixist li vê deverê, li vê êşê kî parê alîkariyê xelkê bidizê em ê riswa bikin li ser hemû mîdya. Û spasiya we dixwazim, bi hêvî me Kurd rojekê bibine dewlet, ji hevdu hez bikin. Ez ji Kurdan naqerim ji ber ku bindest in û ez dîsa dibêm, Tiştê bi serî Kurdo bûye eger bi serî Brîtanya li Uzma maba biba zimanê Îngilîzî nedima û bila Kurd baş binasin dijminê yekemê Kurd hikûmeta Brîtanî ye, siyaseta Brîtanî ye dibê di hêlê siyasî de em herin kêşa xwe li gel Brîtanya hel kin ji ber ku fayla Rojhilata Navîn bi dest îstixbaratê Brîtanya ye, me dî 2017 meselê Kerkûkê ev giş ji bin destê îstixbaratê Brîtanya û ji bin destê British Petroleum ji ber ku hemû aîlên hakim şahinşahî li Ewropa parê xwe di wê şirketê de hene, lewra dengê yek dewletê derneket wextê hemû dinya sinorê xwe li ser Kurda girtin. Ez bi hêvî me ji Xwedê mezinî Teala em rojekê nêzîk bigine heqê xwe û silav û rêz bo we wekû çarpel bo hemû miletê Kurd û destê we û destê miletê Kurd û destê her kesekî însanperwer li alemê sax be. Gelek spas mal ava Doktor Saleh. Belê xwişka Seyal gotinê tenê dawî em bernama xwe bi dawî dikin. Belê. Belê xwişka Roza ez jî dixwazim kurt kurtasî bernama bi dawî bînim. Wekî got got wekî got Doktor Salah gotî kesekî kesekî kesat neyê lê kesekî Kurda wê Kurd wê Kurd bin. Ez dixwazim tenê ji kesên me, mirovên me, hevalên me, kesê ku me dişopîn yan jî yê ku me naşopînin îro ku qesîsiyê nekin ji li ser miletê xwe. Îro îro ro Kurdê me hacetî me ye. Em gerek em îro ro em xwe îsbat bikin û ku em bibin mîna mîna mirovatiyê, mîna her tiştê baş ji bo dewletê dewletê cîhanê tevî tevahî. Saet xweş. Belê gelek spas ji bo we mala we ava spas ji bo temaşevanan li me temaşe kirin. Belê temaşevanên hêja ez dixwa ez ji dixwazim çend gotinê dawî bêjim. Dixwazim bang li hemû cîhanê û mirovatiyê bikim ku Kurd û Kurdistanê û mexdûrên erdhejê bi tenê nehêlin. Ji roja duşemê şeşê vê sibatê de ev şeş roj in Dilê me xwîn digirî. Ez dixwazim li vir spasiya hemû kesên ku ji roja ewil de vê di vê kerasetê de bi her hawayî alîkariya mirovatî mirovatiyê kirine spasiya wan bikim. Her wiha destên we sax bin yên ku bi telefonan, bi mesajan li ser sosyal medya hemû cîhan agahdar kirin ku gelek herêm û bi hezara însan di bin axê de mane û yên sax jî li ber sermê û tazî û birçî ne. Bi kurdî dibêjin, zikê têr hay ji ê birçî tune. Em li vir dibînin ku rast e, heger me ev keraset bi van vîdeoya, bi van mesajan, di çata de, di medya de, di sosyal medya de heger me nedîtana belkî alîkariya sivîl ewqasî çênebûna. Ez bi xwe di gelek grûbê çatê yê alîkariyê û tekiliyê de me. Bi rastî bi riya wan çata ez dibînim ku Kurd çi qasî ji Kurda hez dikin, Kurd çi qasî mirov in ji mirovatiyê hez dikin. Ez dibînim ku 24 saeta çalak in bi sedan însan ku çawa alîkariyê dikin, kesan digînin hevdû, dezgehan digînin hevdû, kesên ku li ser riya mesaja dişînin dibêjin va em li vir in, ev alîkarî li ba me heye, ev tişt li ba me hene, em li filan cî ne, ê din dişînin dibêjin xwe bigînin wir wa li filan ciyê filan tişt hene. Ez ji vê alîkariyê dilê min î xemgîn wek Kurd wek mirov ez dilê min geş dibe ku ez vê alîkariyê vê hevkariyê a gelê xwe dibînim. Ez dixwazim bêjim ez serbilind im bi gelê xwe. Em ji bîra nekin ku hejmara miriyan, êş û hewcedarî ji birîndar, ji birîndaran û kesên ji erdhejê filitîne roj bi roj zêde dibe û her kes dikare em ji bîra jî nekin ku her kes dikare alîkariyê bike, her kes jî dikare tiştekî bike, her dilopa alîkariyê pêwîst e em gelê xwe bi tevahî Bakur û Rojava û hemû mexdûrên erdhejê em wan bi tenê nehêlin. Ez dixwazim bêjim serê gelê me sax be û em hemû bi hevdû re ne. Yên mayî em divê alîkariya hevdû bikin di vê rewşa dijwar û bêhempa de. Spas dikim ji bo mêvanan û ez spas dikim ji bo temaşevanan ku we li me temaşe kir û spas ji bo teknîkerê me û ez dibêjim roj baş Kurdistana birîndar. Ji bajarê Efrînê spêde baş bajarê têhniyê di Kurdayetiyê bi rastî jî demê em gehiştîn me dît ka çend têhnî di Kurdayetî ne ka çend têhnî ne ku miletê xwe bibînin ji ber ku ev bajêr dagîrkirî ye dagîrkirî ye bi alayên Tirkiye û alayên Sûriya ev ê ku desthilatê ji vê re dikin hemî em bêjin Ereb in û Tirkman in û Cêşul Hur ku Desthilata li vê bajarî yanî Kurd bi rastî jî zulmeke dijwar de dijîn. Em gelek dilxweş bûn ku em gihiştine vêrê. Me dît ku çend heş Kurdayetiyê dikin. Barkin yanî ala di poxrê xwe de veşardîn alaya Kurdistanê. Demê em gihiştin înana derê pêşwazî li me kirin. Dîsan jî bajêr xirabe ye, bajêr gelek yanî hîç hîviyek we jiyanê tê de nîne, hîç girîngî li vî bajêrî nehatiye danê. Wextê em behs dikin ku hindek hêz bine sedem tenê bo dagîrkirina bajêra, ev yek ji wan bajêran e Efrîn. Bajêr wêran kirîne bo hindê ku bes bikine di bin desthilata xwe de, hukmî lê bikin. Bedaxwe rastî jî Ev dîmenê di merivê de dîmenên gelek gelek bi êş bîn. Sererayî ku erdhej û ziyan pê gihandin û ema zerara wê gelek bî yanî eva ku bajêr hatiye dagîrkirin, welatê wan hatiye dagîrkirin li bin desthilatê dîktatoriyê de cîn yanî xelkekî dî desthilatê li wan dikitin. Ewa ku min dîtî yanî mîna Efxanistanê ye bi rastî jî li ser motora cêş hatin û çûn û her kesekê sîleh bi destî de tu nizanî kî kî ye tu nizanî kî hukmî dike hejmareka hêzê biyanî li vêrê têne dîtin. Xwedê me parêzit îşila û hemî Kurda jî parêzit.